Bismillahirrahmanirrahim. Baba Tahirê Hemedanî helbesta wî ye çarîn. Dilê şad agah ji dilê jar nîne. Kesê xweşrewş agah ji bîmar nîne. Ne binasê te ev wêneyeke kevn e ku azad ji dilî agahdar nîne. Gulîstan ciyê te ye ey nazenîn. Ez di gulxen û xwelî de dirûnim, çi di gulşen, çi di gulxen, çi sehra go çawan vedikim her te dibînim. Bela wek remzekî ji bejna te ye, mecnûnî qismek ji sewda te ye. Gumana min ev e ku Xaliqê te veşartî di temaşe de ye. Dilêm ji derdê te her dem xemgîn, Balîfêm kevir, doşekem zemîn e. Sûcêm ev e ku min ji te hez kiriye. Ma her ê ji te hez dike dil bixwîne. Alemê de kes nebe weke min. Amîn. Wek min kes nebe di ev dîn û ayîn. Her ê go bi halê min Bawer nîne weke min be, weke min be, weke min. Her ew go aşiq e ji can natirse, aşiq ji zencîr û zindana natirse. Dilê aşiq weke gurê birçî ye. Got ew ji hey heya şivan natirse, got dil dilber e, lexwe dilber kî ye? Eger dilber be navê dil çi ye? Ez dil û dilber tevlî hev dibînim. Nizanim Go dil kî ye, dîlber kî ye? Biçim ez ji vê alemê bi der biçim, biçim ji çîn û maçînê dûrtir çim. Ez ê ji dildar re peyamkê bişînim. Go ger dûrî xweş e, ez ê dûrtir çim. Eger destêm bigihê çerxa felek, ez ê gelek tiştan bipirsim ji wê. Te bi yekî dayiye sed nîmet, bi yê din jî nanêh ceh tevî xwînê. Îlahî biçim cem kê, biçim cem kê? Ez go bê dest û pa mame biçim cem kê? Bismillah, Elhamdulillah, Weselat weselamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me pêxemberê me Muhammed Mustafa be. Em bidin hemdê Xwedê ey Misliman daye me pêxemberê axir zeman. Belê temaşevanên hêja dîsa di bernama sernameyê me dîvana xwe danî di bin asîmanê dilê we em dixwazin dest ger û geşta xwe bikin Ji bajarê Mêrdîn, ji medresa Qasimiyê bigerin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê, dîsa îro mêvanê me hene vê heftê, Seyda Mele Ebdulletîf, dîsa Seyda Mele Mehmûd mêvanê me ne. Seyda hûn bi xêrê hatine. Xwedê ji we razî. Ser çavan. Xweda ji we razî. Seyda hûn jî bi xêrê hatine. Bi rastî hûn mezûvan in ji alîkî ve. Em bi hev re ne ji xwe. Belê temaşevanên ezîz wek me got hefta borî wek hevpeyvînekê me kiribû bi Seyda Mela Ebdulletîf re. Vê heftê Me xwest Seyda helbest û helbestê ku nivîsandiye bi qesîdetî ji me re bixwîne. Ji ber wêne îro mêvanê me ye. Belê îro mijara me jiyana Baba Tahirê Hemedanî ye. Li ser jiyana Baba Tahirê Hemedanî Seyda Mele Mehmûd înşallah ê agah na bi me re par bike û piştre wêna ê Seyda ji me re qesîdê bixwîne. Em ê bernama xwe bi şeklî bidomînin înşallah. Belê Seyda hûn kêf bikin dixwazin em dest pê bikin. Baba Tahirê Hemedanî kî ye? Li ku welîdiye? Di kîjan demê jiyayê? Kerem bikin dest pê bikin. Keremdar bin, Xweda ji we razî be. Bi rastî Baba Tahirê Hemedanî jî wek gelek seyda, mamoste, şêx û alimê ku li Kurdistanê gihaştî yekî ji wan e. Di salên hezarî de heta 1010mîn de jiyîn ye. Ji xwe înşallah li ser jîna wî di hundir bernama xwe de em ê ji jîna wî hinek tişt bînin ziman. Li Herêma Kurdistanê gelek şêx, alim û seyda gihaştine. Yek ji vana jî Seydayê Baba Tahirê Hemedanî yê. Baba Tahirê Hemedanî wekî ku ji ber navê wî jî tê hînkirin, tê fêmkirin. Hemedan navê bajarekî li dewleta Îranê yî. Bi sebeb ku Baba Tahir li wê rê gihaştî, li wê rê ji diya xwe re bûyî, gihaştî, tehsîla xwe yê ilim li wê rê kirî, bi wî leqebî hatî navdan ku navî bûbûyî Baba Tahirê Hemedanî. Seyda Hemedan bajarek ji bajarê Kurdistanê ye ne were? Kurdistana Îranê ye. Di hundir herêma Kurdistana Îranê de ye Hemedan. Seyda jî li wê rê ji diya xwe re bûyî. Bûyîna wî, tehsîla wî ilim, wefata wî jî ji ber ku li wê rê yî bi navê Hemedan bûyî bernav jê re û bi Baba Tahirê Hemedanî hatiyî navdan. Di derheqê jiyana wî bi temamî di destê me de berhemnî berfireh tune ne. Lê belê li gorî ku ji kitêba hatî rîwayetkirin Seydayê Baba Tahir li Hemedanê ji diya xwe re bûyî. Piştî ku gihaştî çaxa bilûxê wekî tevê zarokê hevalê xwe li medreseyên Kurdistanê yê li wê herêmê dixwaze tehsîla xwe yê ilim bike û li Hemedanê dişê medresakê. Li vê rê li gor rîwayeta tehsîla xwe yê ilim ya ewil li vê rê distîne heta dibê welîtiya xwe ji xwe hem welî ye hem feylezof e, welîtiya xwe jî li vê rê distîne. Ew bi xwe dibêje dibê ji bo ez bigihêjim merteba welîtiyê êvarekê dibê zivistan bû, sar û seqem bû, berf û bahoz bû. Dibê ez min xwe tazî kir û ez ketim miqeşa şikenan û ez ketim nava avê. Dibê ez êvarê nîv kurd bûm. Di pey re dibê ez sibehê rabûm ez bûme ereb. Yanî qesta wî di vê rê de kurd tedî ilmê îslamî bi kitêbê erebî ne. Dibê ez sibehê rabûm piştî ku min qeşa şikenand û ez ketim nava bûzê. Sibehê ez rabûm min xwe ji ilmê erebî re amade dît. Yanî îdî mihîn kir ilmê erebî. Tabî di vî warî de rîwayetek di heyî. Dibê rojkê di hundir medresê de nû çûbû medresê. Dibê ji feqiyê hevalê xwe re dibêje ji bo ku ez vî ilmê erebî yê îslamî hîn bikim hewceyî bi çi heyî? Dibê feqiyê hevalî wî jî qerf pê kirine. Ji xwe malûmê Seydayî jî di medresa de ji berê de ew qerf hene. Di nava feqiyan de meşhûr in ew qerf. Dibê feqiyên hevalî wî jî gotî lazim e vê şeva sar û seqem tu cilê xwe ji xwe bik û tazî bûzê bişkîn, qeşê bişkînê. Tu têkev nava qeşê tê ilmê erebî hîn bikî. Dibê wî jî wiha kirî bi şev cilê xwe ji xwe kirî, qeşa şikenandî û ketî nava. Ava qeşê sibehê rabûyî gihaştiyî merteba welîtiyê. Bi vî rengî dibê Mele Baba Tahirê Hemedanî tehsîla xwe yê ilim ewil li Hemedanê li medresên Hemedanê kiriyê. Bi rastî jî Seydayê Baba Tahirê Hemedanî di warê tesewufê de, di warê felsefê de, di warê kelamê de, di warê exlaq de, di warê helbesta de gelek berhemê namdar nivîsandî. Ev berhemê wî hinek gihaştin roja me. Dibê bi sedemî di derheqê leqebekî wî jî Uryan e. Di derheqê Uryan de dibê çima ev leqeb stendî? Di derheqê Uryan de jî Uryan bi mana ew ê go tazî, ê go şilfî tazî. Dibê di vî warî de jî di derheqê vî leqebê wî de jî Dibê êvara dema ku zikir dikir ji Xweda re hingî dioriya wek heywana heşê wî yanî wek deva wek dewara hingî dioriya bi zikrê xwe re dibê ev leqebê Uryan stendiyê ev jî bûyî bernavek ji Seydayê Baba Tahirê Hemedanî re leqebekî wî jî Uryan e. Ji xwe Seydayê Baba Tahirê Hemedanî li Îranê gihaştî, di herêma Kurdistana Îranê de gihaştî. Di salê dehemîn de, di sedsalê dehemîn de li Îranê tehsîla xwe qedandiyî û di heta sedsalê yazdemîn jî li Îranê jiyînî. Di vî warî de ji hê ji salê zaroktiyê xwe Salê zaroktiya xwe di ilmê Îslamê tehsîl kirî û bi vê xeyreta xwe, bi vê çaba xwe bi rastî jî giyaştiyî mertebak bilind. Baba Tahirê Hemedanî dibê li gelek medresên Kurdistana Îranê geriyayî. Dema ku ilim tehsîl kirî di derheqê wî de Derbo meselak heye heger dema me hebe ez dixwazim balkêş e, ez dixwazim wê jî bînim ziman. Rojekê ji xwe dema di serdema Selçûqiya de ji ber ku jiyînî di wê serdemê de Sultanê Selçûqiya dibê Tuğrul be yê. Rojekê dibê li Hemedan li cîkî bilind ew û sê alimê hevalê xwe rûniştîn li ser girikekî. Dibê di wê demê de Sultanê Selçûqiya Tuğrul Bey jî bi rêbuharî di wê re derbas dibe. Dibê leqayî van her sê alima dibe, wan nas dike, dixwaze wan ziyaret bike. Hem duayê wan bistîne hem ji ilmê wan hinek feyz bigire. Dibê ewil wezîrê xwe dişîne ba wan. Dibê Sultan dixwaze bi we re hevdîtinê bike heger hûn qebûl bikin. Dibê Seydayê Baba Tahirê Hemedanî vê teklîfa Sultan qebûl dike. Piştî ku Sultan diçi ba wan, dibê Sultan ji Seyda re dibê ez dixwazim hûn di heqê min de duayê bi xêrê bikin. Seyda jê re duayê bi xêrê dike. Dibê re dibê Seyda re dibê tu şîretê te li min hene. Seyda dibê ji ayete kerîme dixwîne, sûretê Nehl ayeta nodemîn dixwîne. Innallahe ye'muru bil edlî wel îhsanî. Dibê muheqeq Xweda edalet û îhsanê emir dike. Ez dixwazim tu jî dema ku bi xelqê xwe re tu muamelê bikî, di muamela xwe de tu adil bû bi qencî bi xelqê xwe re muamelê bikî. Dibê Torul Bey vê şîreta Seyda qebûl dike. Ji bo ku şîreta Seyda qebûl dike dibê înşallah hûn ê min adil bibînin bi muamela xelqê re. Ji bo ku vê şîreta Seyda qebûl dike, Seyda jî radibe gulîskek di pêşiya xwe de derdixe xilatî Torul Bey dike. Heta rîwayet dibin Torul Bey di pey vê xilatê re çi dema ku diçû herba muheqeq ew gulîska Seyda dixist pêşiya xwe û di pê re herb dikir. Yanî alimekî di wê serdemê de heta dengê wî çûbû sultana jî, heta çûbû ewamira jî alimekî bi rastî jî nam dabû di wê serdemê de. Xwedê ji we re sêda sêda xwe helal kin. Xweş helal Xwedê ji we re Wexta me ji ber ku kurt em li gor wêna ez dixwazim sêda em guhdar bikin. Sêda qesîdek we li ser Pêxember aleyh selatu weselam hebû. Me dixwest ji we guhdar bikin. Qesîda me ev bû. Wextê me re dire wan warê muqeddes Mekke û Medînê. Wekî Îmamê Henefî gotiye. Derba ewilî ferz e, jê pê miro li qurûm û cihê xêrê û medresa û camiya bide xêrtir e. Îca piştî got çûyî gotina xwe gerî vegerand, paş vegerandî. Gotî çiqa mero her mero têr nabe. 23 derba çûyî. Belê pêşî ferz belê gotî yek ferz. Hem jî bezaz bû yanî van kincê kevn difirot, dikir û difirot. Hema ku îmkanan çê ew kewî çêdibû, nifqê wî û zarokî wî çêdibû diçû. Îca heqeten ew wê derê warekî wiha ku mero di ri dibînê, agirê wê di qelbê mero de şale dide. Sedam vêya te li wir nivîsandiye. Îca vêya wextê ku ez çûm wê derê, ez hatim ew agir difûre, ew agir difûre ya Rebbî ka wê çawa be. Îca ew qesîda birdiye me ew kir, min lê nerî dilê min rehet nedibû. Dilê min vê qesîda birdiye ez dixwînim, dixwînim, qesîda birdiye jî. Îmamê Buseyrî aşiqê Pêxember bû aleyhissalatu vesselam. Ew dibêje, heqeten ew ki feqet dilê min çik tetmîn nedibû. Îja min çend çikê xwe xist. Min nivîsî hinkî wek ez wiha teskîn bûm, hinkî dilê min rehet bû. Îja a Îmamê Buseyrî Emin tezekkurî cîranên bîdî selemin. Mezecte dem'en cera min muhletin bidemin Mevlaya selli ve sellem daimen ebeda Ala habibike hayril halqi kullihimi. Eva Îmamê Biseyrî ye feqet ew kam e çî nebû. Ew ji bîranîna cîranê Selemê ku Resûlê Ekrem e. Dibê qey te bêriya wî kiriye. Ê wela min got min bêriya gişa kiriye. Îca min ew kir. Emin tezekkurî be edrî yesrî be bidemin. Em Uhudil Gheddarî bi nebiyetî hemî. Yezdan selat û selam şev û rojê bibarên. Li ser Nebî Muhammed rêberê me bi xêrê. Ya leytenî uhsîtu birruhî wel bedenî xelfen nebîyil hadî bî feresin sarîmin. Yezdan selat û selam şev û rojê bibarên li ser Nebî Muhemmed rêhberê me bi xêrê. Ew taîfen bî zeydin salîsu ixwetî. حين الحصى في الهوى حفيظا كالخيام يزدان صلاة سلام شبو روجي ببارين لسر دوست تيجا پیغمبر زمانم. أو حارس الغار في الأتراف منزلة تباع خلفه ما أجرا من الدسم يزدان صلاة سلام شبو روجي بباره Li ser dostê te yê ja qencê alema dewrê. Bennan û quba bî re'f şinsanî beytel heram. Saîsul ebgalî xadimen me'eddemî. Yezdan selat û selam Şev û rojê bibare li ser Nebî Muhemmed rêberê me bi xêrê. Ya Rebbî bil efwî cem'en fî hedanetî. Ya Rebbi bil efwi cem'en fi hedaneti yevmel era şafi'en ve huve minel keremi. Yezdan selatü selam şev û rojê bibare li ser Nebî Muhammed Nebiyê axira zemanê. Allahümme selli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Xwedê ew mehebbeta nûra wî me gişa pê dilşad û dilgeş bike. Bike qismetê me gişa em giş pê re heşr bibin inşallah. Em kêf bikin em hene navberekê. Piştî navberê em ê dîsa bi hev re bin.